Biryareke Wezareta Koç û Koçberên Iraqê çarenivîsê 280,000 awareyan ê xistiye di metirsiyê de. Aware jî dirazînînin li ser biryara Wezîra Koç û Koçberên Iraqê dayî ji bo man û xwe guncandina awareyan di kempan de piştî 11 salên awarebûnê. Ev e jî bûye cihê dilnerehetiya awareyan. No حاليا no ev mera ez mera me girtî çê kirban ji mera çoban me çobana cihê xwe cihê me xweş me çoban bes li vê derê yek ji me tişkî nake haliyen yek ji me ê ziyar tişkî nake dîme haliyen me înê xweş hema dîm li van çadir adem rezîl bûn vir de xwedî. Erê wela xaniyê me xweş bû. Xana weke sêre van xîva bû. Ê cem çawa biko. Xwedê heqê me jê bibe. ئەوان جی هیچ هاریکاریەک بۆ مە خەلکی شنگال نەکرێتن بزڤرنە سەر جیوارە خۆ ئەوان ئیسبات کرد کو 4 ملیۆنە نە خەلکەکی دا بزڤ جێ داخێژی هیچێت پار مەها هەشت و هەفتوان ژی کو پارێت خۆ وەرنەگرتینە ئەمت بینن ژی کو براستی ژی حەقی ما ئێزدیایل عراقی دەهاتیە خوارن لای حکوومەتە عراقی ve. Rêveberê Koç û Koçber û bersivdana qeyranan li dûr vê biryara Wezareta Koç û Koçberên Iraqê dayî bo var mîdya dibêjîtin. Ji ber ku kes li ser vê biryara razî nîne, ev biryare naçîte di borê bi cih înanê de. Biryara dayî ku ev kempe bibine komalgehê akincî an ku istiqrar bin gel mintaqê çi rengî em qebûl nakin wek hikûmeta Herêma Kurdistan hem civakê Êzdî jî qebûl nakin belkî wedît berî çend roja mezahirata xwepêşandana hindek kempa dest pê kir her wisa civata ruhanî û cenabê mîr jî beyana derê xist ku dijî vê biryarê ne çungû dê bite sebebê guhorîna demografiya devera Şingalê ev vêkê rastî metirsiyeke mezin e û çi rengî em qebûl nakin û ev biryare jî nayête cîbecîkirin çunku ne xelkê me qebûl kin ne hikûmeta Herêma Kurdistanê qebûl kin ji ber ku ev biryare dayî taklayenî bê rawişkarî gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bê ku rewşa awara bibîn an ku reyê wan bibîn ka wan çi pê baş e vê ganê tewîza wan binê gujmegî baş wan re terxan xelkê vegerte ciwarê xwe xizmetgozarî deverê dabîn kir emniyetên mintaqê berqerar xelkê me xwe vegerte kesî nevêt 11 sala bijît bin xîvetekê te û nevegerte ciwarê xwe hege eger nebe. Di nûke de 15 kemp li sinorê parêzgeha Duhokê û îdara serbexweya Zaxo hene ku 2830 xêzanin dibine 110,000 kes. Li dervê kempan jî 35,000 xêzanên aware ne ku jimara wan 170,000 aware ne. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok. Dimahîk axiftin ya varê ye.